عفرینا داگیر کری یان کوچبر کرن یان işkence kirin و کشتن. سبها پنجشنبه بوری پیاین ترکیه داگیر کر درمی پارێزەر لوقمان حەمید حەسەن ڕادستی ماڵباتاوی کرد. لەگۆڕ ڕێخستنا مافێن مرۆڤانە عەفرینێ لوقمانێ شەهید سێشەما بۆری دانێ ئێوارێ ji mala xwe ya li taxa Mehmûdiyê ya Efrînê ji hêla saloxgeriya Tirkiyeyê û peyayên xwe yên ewlekariya siyasî ya opozisyona Sûriyayî ve hatibû revandin. Piştî du rojên îşkenceya giran, Luqmanê ku jana nexweşiya hestî û movikan dikişand, bi destê dagîrkeran hat kuştin. Herçendî Tirkiyeya dagîrker hewilda sedema kuştinê wekî krîza dil nîşan bide, lê wêneyên termê şehîd Luqman diyar dikin ku ew rastî lêdan û îşkenceya giran hatiye û ji ber wê jiyana xwe ji dest daye. Luqman Henan sala 1977 li gundê Heçqasimayê yê girêdayî navçeya Mabataya Efrînê ji dayîk bûye, zewicî bû û bavê sê zarokan bû. Luqman berêjî çend caran ji hêla peyayên Tirkiyeya dagîrker ve hatibû girtin û bi pereyan hatibû serbestkirin. Li gor rawangeha Sûriyayî ya mafê mirovan ji serê vê salê ve heta niha 5 kes li zindanên saloxgeriya Tirkiyeya dagîrker bi îşkenceyê hatine kuştin. Tirkiye komikên çekdarên opozisyona Sûriyayî ji adara 2018 ve Efrîn dagîr kiriye û 300,000 şeniyên wê yên resen koçber kirine. Kurdên li Efrînê mayî jî li jêr barê talankirin, îşkencekirin û tawanên dermirovanê dijîn. Bi nêrîna te, ev hovîtiya sîstematîka dagîrkerên Efrînê dê heta kengî bidome û çima herkes li ber vê nîjadkujiya li dijî Kurdan ger û lale.